Ewel çî di berxwedanê Efrînê de em li gund bîn û yanî li gund de 75 72 teyare robîn ser gelê Efrînê û ser Efrînê. Efrîn bi xwe mantîqokî çûçik bî. Ne mezin bî be hema fikrî wî mezin bî. Tiştên ji wî derdiket zêde mezin bîn. Dewletê navnetewî û Tirkiyê jî bo tiştan nexwest di Efrînê de mezin bibe. Ji ber ku Efrîn cihê ewlehî bî. Her însanekî ji ber şer devê xwe dida Efrînê. Efrîn jî hemêzlemîş dike. Û ji ber ku wê tiştan nehat qebûlkirin teyare li ser Efrînê dan meşandin. Gelê Efrînê zêde bin teng û toba de jî ber xwe da. 58 rojî va berxwedaniya alemê îspat kir di alemê de û berxwedanê di Efrînê de hatî kirin û ti cara jî milet gav şîn de navêtin. Ger ji wer me re were xwestin ku em ê berxwedanî xwe temam bikin li kêlekê quwetê xwe li YPG û YPG jî û YPG û YPG jî piştgirî dan miletê xwe di çepera de şer kir û wek dayik jî di Efrînê de man li kêlekê YPG ti carî Efrîn jî bi tenê nehiştin. Wek dayika rolê dayika di Efrînê de, dayikên şehîda û dayikên din jî di Efrînê de piştgirî dan quwetê xwe. Û çi ji me were xwestin em ê bikin. Hema ku ji me were xwestin meselen ê ku kanî kar û xebatê xwe di nav mile de dihat meşandin, ê hebî li kêlekê meselen xwarin û vexwardin ji quwetê xwe re çêdikirin û dişandin şîv û xwarin der. Ê ku dixwest meselen destê xwe bide zarokên xwe Ku dem dema şerefê û kerametê îmkanin derbazî şer bibin, moral da zarokên xwe. Hema ti carî nehiştin zarokê xwe di hundirê xwe de rûnin. Ê ku kanî derbazî maziya bîn mazi hanîn çêkirin. Meselan di nav gundê xwe de parastinê gundê xwe bikin, miletê di gund de maye parastin bikin. Yanî jinê li rûyê xwe meselan rolê xwe di hundirê Efrînê de pir lîst wek jin. Hema piştgirî dan gelê Efrînê. Demê em ji gund derketin, Artixinê meselan gund û meş zarok hebîn û zarokan nika tehmil kira. Yanî em hatin Efrînê bîn, Efrîn cîkê ewlehî bî. Hema hêriş kirin Efrînê jî, nexwestin meselan gel di Efrînê de jî. Hema berxweda, gel di Efrînê de pir berxweda. Demê şehid şehadet jî çêdibîn, dibin çiqanê ew ê teng de hebîn, gelê Efrînê bi şehîdên xwe re derdiketin, dayik bi şehîdên xwe re derdiketin. Li ser şehîdên xwe soz didan, li ser şehîdên xwe dengê xwe bilind dikirin. Ji dewletên navnetewî re got dengê me bilind e, em dayikên şehîdan e. Dayikê şehîdan moralê xwe mekene, kes nika moralê dayikê şehîdan bişkînê û moralê jinên Efrînê bişkînê. Ji ber wê hêrsikî dijmin jî hebî li hember vî berxwedaniyê. Misal li ser însanekî kanî teyarê xwe bida şixulandin, Li ser makînakê kanî teyarê xwe bide şixulandin, wê zirara kanî gib xwe gihandana hema hedefê xwe bi Efrîn bikirana bin destê xwe. Demê em di misteşfê Efrîn de rûyê mesela dehe şehîd me ra dikirin, deh û du şehîd me ra dikirin, olefirê dewletê Tirk li hember wî li ser wî miletî diftilî. Digot tirsikî ez zikî va dayîke nakim, va jinên Efrînê kim, va gelê Efrînê kim. Bes ti carî gelê Efrînê tirs neda pîşê xwe, hema berxwedanî da pîşê xwe. Û em ê berxwedanê xwe xurt bikin, em ê berxwedanê xwe bilind bikin û em ê nehêlibin şehîdê me bi tenê jî bimînê. Dayîka digotin bangê dayîka hebî, digot ger zarokên me yekê şehîd bî em ê duduyê jî şehîda bidin. Hema ku bila dijmin vê axê dagirgir nekê. Wekê gotî em jî hatin Efrînê wek dayikên şehîda silavê min ji dayikên şehîda giştî re hene li ku dibê bila bibê û berxwedanî em ê bilind bikin em ê berxwedanê xwe xort bikin li hember vê dewletina em ê pîlanê dewleta jî bişkînin wê ti carê jî êstira bi çavî me nexînê ji ber ku êstirên me biha ne me soz dan zarokên xwe ger hûn şehîd bibin em êstira nabarînin û em ê reş li serê xwe jî dînenin. Em ê karî we rakin û em ê şopî we bişapînin. Her însanek dayikên şehîda belkê ê ku nikanê bikê kanê her tiştekî di malî xwe de bikê. Mesela liyaqî şehîdê xwe derê, liyaqî zarokên şehîdê xwe derkevê ew jî kafî ki ji dayika re bê. Deme em hatin Efrînê du zarok min şehîd ketin. Zarokê min mabênê gêndiya du roj bîn. Ê yekê şehîd ket hatin zarokek wî hebî. Wextê ku şehadetê zarokê te bûye, cîkî bi êş e, kêlîk bi êş e lê hema li ber wî jî tu bi hêrs î jî. Tu ji dijmin re bi hêrs î. Yanî tu nêlê dijmin li te şa jî bibe. Em ê soz didin wan şehîdina û şehîdê diduyê jî hat îlankirin. Min got ez xwînê şehîdê va zarokina, min got li gelê Efrînê û li hemû miletê Kurd di serî de li Serok Apo jî pîroz dikim û ê ku di çepera de şer dike pîroz dikim û ji bo me serbilindî ye, ji bo me morarik e. Hîro demê tu tiştîn biha dixwazê tê bedelî biha jî bidê û bedel jî zaroka bihatir tune û hema em ê zaroka jî di vê royê de oxir kin. Ji bo milet me kar dikir. Ez wek rêveberek di xetê de bîm. Alîkarî ew ê rêveberê bi saedê rêveberê xetê bîm û di gunda jî me dikir. Du sal em di gunda jî me kar û xebatê xwe dikir. Hema demê em derketin Efrînê kar û xebat ji me nema em bikin. Derfetekî teng jî hat ser me. Ji bo ku em ji gund jî derketin tavilê zarokê min jî şehîd bû. Zatiş zarok jî şehîd bû, heta merasîmê zarokê me hat çêkirin û şehîdê me hat çêkirin, ceme xet jî qut bî. Zati di Efrînê de jî rojane em ser şehîda bîn, rojane wekî em derdorî xwe me digot berxwedanî gerekê me ye. Me bi zarokê xwe re tirs nedikir zikî wan. Wext demê zarok ditirsîn me digot metirsin, mesela hev quwata quwetê me heye, eskerê me hene, hêzê me me kine hûnê netirsin. Ji bo ku me moral jî dida zarokan. Me moral dida jina, dida meselen keçikên me çûçik hebîn, ditirsîn me moral dida wana. Me nedixwest ino tirsik di zikî wan kevê. Û heta niha jî em ê moral bidin wan, em nehêlin tirs di zikî wan kevê. Û ser wê esasê jî em wek jin em ê dest bi hev din, em ê li hember dijmin bi hêrs biskinin û em ê li hember dijmin morala bilind bikin. Tu carî em zeîftî xwe dînanin ji bo axa Efrînê û ji bo axa me. Li hemî derobê em ê berxwedan kirin. Em demê em ji Efrînê jî derketin, zarokên şehîdê me jî me re hatin. Hema zarokên şehîdê me jî emenê me ne. Em ê wan zarokana li ser exlaqekî mezin bikin, li ser hezkirinekî vê civakê mezin bikin û li ser xwestekên şehîda ji bo gêndiya çima em ê wan wek dayika em ê wan zarokana mezin bikin, em ê wan zarokana bigihînin hedefê ku şehîda çi dixwest Em wek dayik zarokên şehîda em ê li ser wê esasê mezin bikin, li ser însanekî welatparêz mezin bibe, bila wekê gotî zarokênî welatparêz bin, çanda xwe bîr nekin, axa xwe ji bîr nekin, wek gotî şehîdê xwe ji bîr nekin, em ê li ser wê esasê jî zarokê xwe mezin bikin. Îro li gelê Şehba jî em li mane û li Şehba jî çi ji me were xwestin em ê bikin. Wekî gotî li em ê li xwedî şehîda jî derên, em ê li xwedî vî miletî jî derên û got çiqa dijmin hêrsikî teng da ser me em ê li hember wî tiştî berxwedan kin. Em ê berxwedanê xwe bi dawî gînin û di berxwedanê de jî em ê serkeftinê hûnin. Wek dibên serkeftinê ê berxwedaniyê serkeftinê hûnê were. Hema ji bo me rev tine, ji bo me ketin tine, ji bo me ser Wekî gotî em ê berxwe bidin û em ê serî xwe bilind bikin, navê miletê em ê dengê xwe bilind bikin. Hurmetê min ji her însanekî re heye, ji jinê şehîda re be, ji hev dayikên şehîda re be û ji dayikên hemû dayika re be, wê ti carî sozê xwe li erdê nêlibin, ê li dû soza xwe bimeşin. Wekî gotî em ê şopê şehîdê xwe bimeşînin û em ê bikînin hedefên xwe.